Li ser daxwaza gelek xwendevanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê ne ku sefê niha xelas kirine û nikarîbûn şehada bekelorya, îmtîhanatê bekelorya li Sûriyê biqedimandana wext ser war çûye. Îro Naibê Wezîrê Terbiyê a Hikûmeta Sûrî hevalê me Fewaz Mehmûd Ebû Zêd û wefdê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye Hevalê Newaf û ez em çûn ba Wizareta Perwerde. Me rewşa xwendevanê Kurd li Sûriyê me ji wan re şerh kir û em daxwaz dikin ku karibin bi nîzamek hur teqdîm bikin lê wext derbas bûye. Piştî guftûgoyekî li nav me her du aliya de ji me re semeh kirin. No heta hed eqsa 150 xwendevan ku karibin têkevin îmtîhanatê bekelorya a hur ilmî û edebî. Welew ku îmtîhanat xelas bûne ew ê wan ji îmtîhanatê ewil efû bikin. Ew ê îmtîhanatê didwa ew ê karibin biqedimîn ku di meha çara de ye. Ji bo vê meselê jî daxwaz dikin ku şehada sefê niha a eslî hebe. Îqama wî li her sê muhafeze Hewlêr, Dihok û Silêmaniyê hebe û sûretên şexsî û hewiya wî Sûrî ku hebe ev ewraqê ku metlûb in û ji niha û hetanî dehê meha siya gerek ewraq bigên me li her muhafezakê me cîk ji amade kirî ji bo ku xwendevanê me neteebin. Li Silêmaniyê karin herin mekteba Partî Partiya Pêşverû Cem Kek Elî Şemdîn û li Hewlêrê wê bên meqerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gundê Îtalî û li Dihokê wê herin Kempa Domîz Munezema BMC li ba Ebû Riyad Ezîz Ezîz Hecî. Ew di xîlalê deh roja de dibê ewraq kom bibin, piştî deh roja em nema karin qebûl bikin. Wek me gotî heddil eqsa 150 kes in. Heger ku eded zêde bû, zêdeyî vî heddî çêbû, em ê wê çaxê mecbûr bin ew ê ê derecî bilind û bilind em ê îxtiyar bikin 150 kesî ji nav wan.